Temaşa neja mêvanê me mamosta Hrant. Em ê li ser zimanê Kurdî û xebatê wî mamosta em ê hevpêvî bikin. Mamosta em wenas bikin, mamosta Hrant kê ye? Bi dildarî û bi dilxweşî li ser Kurdî, Kurdkî xebat dike ji ber ku mamoste Hrant ji dîroka xwe ji aslê xwe dûr neketiye. Em dikarin wisa pênasa bikin. Heman demî de armanca mamoste Hrant heye zarokên vê welatî û zarokên Kurd bi taybet jî zarokên ku li rojhilatan avîn rûbir û rastî bişaftinê tên Kurdî û bi zaravayê çi Kirmanckî, çi Kurmancî, çi Soranî, çi Goranî biaxe li ser wî xebatekê dike. Heman demî de li ser nirx û hebûna Kurdî dixebite. Em dikarin mamoste Hrant bi Kurd asî wisa pênasa bikin. Belê mamosta hûn jî dizanin zimanê Kurdî bizim aliyê pêşveçûnê de salan e kurs têne vekirin. An jî bizim sersaziyan ziman dimeşin lê mixabin dibistan pêj nehatin nevekirin. Ji ber van dibistan tune bûne Kurd jî yani imkanê xwe xebatê xwe dimeşînî yekî we jî îna ziman ser medya civakî jî wê xebatê wê ziman zanan an jî sadî ziman jî dimeşînin. Gelo hûn vê çawa dibînin têra diket an naket ji bona bijaftinê dikete pêş yani hûn xebatê we jî hûn têr dibînin an jî kêmasî hene an ne gelo. Ez serê de wisa bibêjim hem li ser xebatê xwe hem li ser xebatê saziyê ziman tu carî ew ê têr neke ji ber ku dibistanek tune be perwerdehiyekî rûbirû û perwerdehiyekî azad tune be mixabin em nikarin pêşiya bişaftinî bigirin. Ew nayê vateya ku em rasterast xebatên xwe û xebatên saziyan paş dixin yan jî nedîtîva dibînin. Em dikarin ew bibêjin heta ku li vê ednigariyê dibistanekî Kurdî xwerû bi Kurdî venebû ew bişaftin mixabin naqede. Li vir de xebatek medya civakî hinekî beşekî cuda ye ez dixwazim li ser wî biaxivim ji ber ku medya civakî vê sed salî de êdî cihanekî din e û ev cihanî jî li gorî xwî teşe digire. Dema ku em medya civakî dinêrin hin kes bi zanebûn hin kes jî bi piştgiriyê sazî û dezgehên ku ji Kurdî hez nakin parvekirinên bi cûr bi cûr bi nirx tunekirin dikin. Li ser wê ez dikarim wisa mînak bidim mirov dikare zimanê xwe şaş biaxive û xwe sererast bike. Lê mirov nikare zimanê xwe şaş biaxive û li ser wî berjewendiyek keva bike. Kapatmış ke gelmiş ve etmiş ve yani diken henek ev zanebûn tên kirin yani ziman pûç kirine yani nezaniya xwenînan zanebûn ve xebatê twanî ser civakê bêjim nava rojevê de jî be zimanê Kurdî bêjim Kurd e jî Kurdîya wî jî ama zanebûn van peyvên Tirkî an jî Erebî mînak demekî bêjin nabêje cejne te pîroz ve eydê te pîroz û van çawa dibînî mesela te jîna ziman Ez wan çawa dibînim ez ê wisa bêjim ji ber ku zimanê Kurdî bi perwerdehiya wî tune ye ji aliyê hin kesan bi rastî jî nezanî tê bikaranîn lê li medya civakî ji vê sed salî de em nikarin bêjin tev nezanin û wisa bikartînin. Ez mînakekî biçûk bidim dema ku hûn bixwazin netewekî tune bikin hûn bi zimanî wan dilêzin. Anha em dinêrin dema ku yekî Kurdî diaxive xwerû bi Kurdî û xwerû bi li gorî Kurdiya xwe diaxive li ser medya civakî pir belav nabe. Lê dema ku yekî zimanê xwe xira dike tên pêşxistin û li ser wî tên axaftin. Armanca vir li vir çi ye ew algorîtmaya Kurdî bine bixî û tune bike li ser wî dixebitin yanî ew sedî sed li gorî hin kesan bi zanebûn tê axaftin li ser wî jî anha xebat hene û pêşniyarê min ji ew e Kurdî bi nirxê xwe bi rêgezên xwe û bi hebûna xwe heye ji kerema xwe Kurdî hîn bibin ku hûn pêv nizanin hûn dikarin bi avayê ferhengan yan ji bi aliyê dersan bigirin lê ji bîr nekin Kurdiya baş ji Kurdiya şaş çêtir e ji ber wî yekî her kes hewce ye zimanê xwe bi rêgezên xwe biaxive ji ber ku zimanê me dîroka me ye û ziman tenê anha ku em hevdû diaxivin hevdû fêm dikin nîne ji Alî Herîrê heta Celadet Bedîrxan ji Baba Tahîr Ûriyan heta Ahmedê Xasî dîrokek û jiyanek e. Ez dikarim wisa bibêjim
û ez ev jî dibe ku îdayekî mezin be çi şano be, çi sînema be yan jî çi ku di Kurdî de dixebitin hin caran hin peyvan bi zanebûn şaş bikartînin û bi şaş bikaranîna wan ji ber ku li pêşberî gelin gel jî ji wan mînak digire û wisa bikartîne. Wejîna ziman mesela zimanzanê me Kurd an nivîskarên Kurd gelek jî salan bizim salê du caran cejna zimana tên pîdas yani zimanê cîhanê yê zimana Kurdî Fazlê Gulanê panel tên çêkirin hatin ma lê min xebine em dema temaşe dike peyvek zêde peyvê nakin aynı peyvê wê cejnê anî wê panelê wê panelê aliya afirandinê de jî kêmasiyekê yani wekî dîtina me wekî rojnamegerek gelek panelan diçin Ahmedê Xanê Melayê Cizîrê bijî mînaktin aynı wê mînakê ya dît bêje yani vê de hûn çandin wekî mamostayekî gelo gerek em xwe yani alî ziman da têr tûjû bikin yani aynı peyvê wê panelê û panela dî panel vê panelê û panela dî an jî bijîm vedî verê de ji vê kêmasiyê tu jî min jî dibînin an ne wektî tu ji mamostayekî Kurdî nava saziyê me de jî ev kêmasiye me dîtî hûn dibînin vê kêmasiyê gerek em çawan çareser bikin. Ez wisa bêjim kemasiyekî wisa heye ji ber ku em ji wêjeya nûjen yan jî ji diroka Kurdî dûrin em dest pê dikin û li vir de dihêlin. Kurd mixabin hem aliyê xwendinê da hem aliyê ku afirandinê da xwe pêş ve naxin. Ew sedîsa ji bo tev nivîskar yan jî tev axîver na lê hin daxuyaniyên me yan jî hin axaftinên me hin tiştên me bûne wek ritüelên wek olî û wisa berdewam dike û wisa diçe. Demek ku wisa bibe hîdî hîdî ew ku tevlî dibin jî kêm dibin ji ber ku dibêjin ez ê dîsa biçim dîsa heman axaftin be dîsa heman kes be dîsa heman mijar be pêşveçûna win yan jî ku pêşiya wî çawa têgirtin hewce ku Kurd bi afrîneriya xwe Kurd bi zanebûna xwe pêşve biçe ez dikarim wisa bêjim Kurd dema ku tiştekî dinivîsîne dikare lehengên ava bike dikare tîpoloji ava bike lê mixabin em nikarin karakterekî serekî ava bikin û li ser wî bimeşin hem pirtûkên me hîn wek ya berî didomîne yan jî hin axaftinên me bi çawa destpêkir wisa diçe ji ber ku em xwe wêjeya nûjen yan jî ji axaftinên rojane dernaxin kemasiyek wî Dengasiyê de me berfireh nake hem xebatê xwe yani hindekî ewa dibêjim kurtasî digirin berfirehkirinê afirandinê de aliyê bêjim pirtûkan de be aliyê ziman mînak de zimandanî de yani peyvan an jî bêjim yani xebatê ser ziman çi be aliyê dewlemendiyê de wêrê de em Kurd nêzik dibin em dikarin vê bêjin yani çima Kurd nêzik dibin em dikarin wisa jî bibêjin ji ber ku asta nivîskariyan jî asta helbestwanî ne heddî min e ku ez diyar bikim lê em dema ku pirtûkan dixwînin yan jî dema ku axaftinan dinêrin mixabin car bi car dişibe hev dema ku dişibe hev îdî kesayetek mêjiyê mirov de dikeve û îdî tev kesayet dibin yek pirsgirêkekî wisa jî heye dema ku em tiştekî daxwîn yan jî mijar ewkek dibe dema ku tev ciwat Kurdî bizanibe yekî Tirkî Kurdî nizanibe em tev dizivrînin Kurdî lê ku ciwatek be tenê kesekî Kurdî bizanibe em nazivrînin Kurdî mixabin wisa serdestiya mêjiya me de jî serdestiya Tirkî heye yan jî hevokek ku demên dawî de ez pir dibêzim ez diaxivim dema ku mijar dibe ya rojane Kurdî diaxive dema ku mijar dibe ya zanîn yan jî mijar dibe ya wêjeyî dibêje ez nikarim xwe bidim fêmkirin vî her de jî em ev dibînin gelo em Kurdî diaxivin yan em Tirkî difikirin û dizivrînin Kurdî li vir de ev girîng e ku em Tirkî bifikirin û Kurdî biaxivin ji aliyê antropolojî de ew nabe axaftina Kurdî ji ber ku hevokî te xeyalî te her tişt te Tirkî ye tu dizivrînî wek wergerekî ziman tu bikartînî lê ku Tirkî derxî tenê bi Kurdî xeyal bikî û Kurdî biaxivî çi zanistî be çi wêjeyî be tu dikarî berfirehtir û bi kurahî jî bigirî û ji ber wî yekî jî ji pêşniyar yan jî ku were temaşekirin ew jî girîng e Kurd êdî ji asta ku ji berî çi girtibe wisa bîne nîne
ew heta astekî hatiye rast Ahmed Xanê heta astekî hatiye Celadet Bedirxan heta astekî Cigerxwîn heta astekî Arjen Arê heta astekî alek êdî daye destê me hewce ku em her tiştî xwe bi her alî de Kurdî û bi mînakên cuda bi şêwazên cuda bi axaftinên cuda çêkin ez li ser wî dikarim mînakekî wisa bidim anha ku ew ku temaşe dikin min bibînin yan jî nas bikin li ser medya civakî dema ku min nû dest pê kir min nû dest pê kir min ew dît di ferqa Kurdî axaftin û Kurdî fikrandin min taybetî ew dît û li ser wî anha xebata min dimeşe. Mamosta wekti zaravayên Kurdî yani çar zarava hene hûn jî du zaravan dersên Kurdî den li met derê ew li met derê xebatê wekî dest pê kirin hûn her du zaravan den nav şagirtê we yani yên Kurdî û yê kurmançkî û çawan alaqa wan çawan e alî zimanda kelecaniyek çi heye û tev şagirtê te navbera we de tu dikarî derheqê xebatê wê met derê de tu dikarî çi bêjî. Ez ê dikarim wisa bêjim dema ku xebatên me derê yan jî xebatên ziman dikim dema ku zaravayekî kurmancî û kirmanckî tê cemhev coşekî cuda çêdibe ji ber ku dibêjin temam em dibêjin agir ew dibêjin adir li ser tîpekî dîrokekî derdikeve holî şagirt îdî ew dibêje ez kirmanckî dizanim ew kurmancî dizane zimanê me ye hevpar tirkî em tirkî biaxivin beriya ku werin dersî wisa dibelî dema ku tên dersî aliyek kirmanckî aliyek kurmancî dibîne û ji hevdû fêm dikin îdî tirkî hîdî îdî ji holî radibe dema ku holî radibe şagirt bi xwe de fêm dike ez Kurdim ez dersa kurmancî dibînim kirmanckî fêm dikim ew jî Kurd e zaravayê wî cuda ye lê em di navê sîvanekî Kurdî de dikarin hevdû fêm bikin dikarin hevdûra êşa xwe hevdûra stranê xwe bibêjin dema ku bi zaravayên xwe hevdûra derd û êşî xwe dibêjin zêdetir hevdû fêm dikin zêdetir ji hev nêz dibin û zêdetir têkiliya wan xurttir û gêştir dibe. Belê mamosta wekî ser medya civakî de ji xebatê we dewam dike wekî we roja ewlî dest pê kir û heta îro hûn dikarin kurtasî çi bêjin xebatê wê ser medya civakî û şagirt an jî bêjin kesên wir pirsên şiroven werekine ew xebatê we çawan dimeşin dikarî çi bêjî. Ez destpêkê de min çawa dest pê kir ez wisa bêjim ez demek Kurd da min dest bi medya civakî kir beriya wî haya min ji medya civakî hebû nebû ku tu nebû dema ku min tiştek parve dikir hinek jî dibe ku bi pedagojiya bindestî be ew mamostetiya Kurdî ew wekiya şexs bû ew ku min nas dikir digot temam mamoste hirand mamoste ye derse de zarokan ew dike carekî axaftinek de ew hat bîra min ez ders didim lê çima haya tu kesî tune ye ez çima li quncikekî yan jî li cêkî rûdinim tenê şagirtê min nas dikin tenê ew ku dizane ez mamostetî dikim min nas dikin got hewce ye ez ê bidim nasî ez çi dersê didim çi dikim û xebatê min çawa dimeşe min hêdî hêdî analîzek derxist serî de min li medya civakî de ew dît Kurdî astekî de îdî bûye mijarekî henekî îdî kesek ku dixwaze bibe popüler yan jî kesek ku dixwaze tiştekî qezenc bike hîdî hîdî Kurdî paş dixe ser wî de min lêkolîna xwe fireh kir Bêjin pûçkirin aliyê pûçkirinê vê pûçkirin de ticaretekî ser dike dibê işte medya civakî pêş ve biçe ji xerabikê me vadî yani aliyê aboriyê de heye hem aborî hem popülîzm hem jî têkçoyîn. belî pişt re min jî hîdî hîdî dest pê kir min çawa dest pê kir min got gelo peyvê ku kurmancî heye kirmanckî jî heye dema ku ez tiştekî parve dikim ez dikarim kirmanckî û kurmancî bidim berhev ku fêm bikin min got ez çawa dikarim bikim min lênê hêr stran zimaneke û pêkenok zimaneke lê zimanî weyneyê tune ye min wek wêne ferheng dest pê kir dema ku min dest pê kir hêdî hêdî hûn rexneyên dînî jî hatin işte kirmanckî cuda ye kirmanckî Kurdî nîne li ser wî hinek din jî tiştekî ku min kêfxweş kir ew bû hin kes ku medya civakî bi avayekî xwerûya Kurdî bi avayekî wekî qadekî perwerdeyî bikardanî bi wan re hevaltiya min çêbû îdî ew digotin mamoste heta niha
me Kurdî û Tirkî çê dikir ji bo ku hevalên kirmanc fêm bikin em î dibe hevra kurmancî û kirmancikî çêkin. Anha xebatê min ji aliyê medya civakî da ew e ku hem bi êniyekî ku hemberî ew ku Kurdî dikin wek Tirkmancikî ez dibêjim nîvî Tirkî nîvî Kurdî wek açmışke qapatmışke hem êniyekî li hemberî wan hem jî êniyekî ku ew ku kirmancikî Kirdkî dikin netewekî din dikin zimanekî din hem jî li hemberî wan e ji ber ku em tev dizanin Kurmancî, Kirdkî, Kirmancikî yan ji Zazakî, Soranî, Goranî, Lêkî, Hewremanî bi Sîwanî Kurdî dane tu nikarî ji hev veqetînî û tu nikarî bêjî Soran netewek e, Kurmanc netewek e, Kirmanc netewek e ji ber ku ew jî ji holê rabe anha xebatê min li ser wî ye û xebatê min ya din û ji bo min belê belê û xebatê min bi taybet jî li ser zarokan e ji ber ku zarok bi kîjan zimanî mezin bibe netew bi vê astê da pêş dikeve ji ber wî yekê jê taybetî xebatê xwe li ser zarokan û li ser malbata zarokan ku bi kîjan peyvî çawa nêzik bibin pedagojî dema ku em dibêjin herkes fêmkirina Montessori yan jî ew fêm dike lê em ew jî ji bîr nekin her gel her netew dermanî xwe dizane her gel her netew bi dermanî xwe pêş vediçe ji ber wî yekî li medya civakî da ku ew ku bikartînin ji herkes re pêşniyara min ew e bi Kurdiya xwerû bi Kurdiya zanîn bi Kurdiya ku nehatiye henek kirin bi Kurdiya ku nehatiye pûç kirin bi Kurdiya ku nehatiye valakirin biaxivin binivîsînin û bixwînin Gotinê wê dawê mamosta karin çi bêjin? Ez gotina xwe ya dawî wek gotinê Osman Sebrî bibêjim. Osman Sebrî dibêje heke hûn dixwazin dijminê xwe têk bibin ji ber wî bixwînin ji me re çi lazim e xwendin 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 lê bi taybet jî Kurdî xwendin Kurdî xwe nas kirin Kurdî xwe danasîn û Kurdî xeyal kirin. Spas dikim mamosta serkeftinê ji we re dixwazin. Spas xweş ez jî spas dikim ku alaqeya we li ser Kurdî heye ez pir spasdar im ji bo wî.